Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê, vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Haydê tîm, me re dibêje qey tu li pê hêkan dikî. Zû bimeşe. Tamam tu quriya. Ax birê min bi vê lezê em ê qet negihîjin marketê. Ji bo çi em ecele dikin? Ma ew ê axaftin du saet şûnde dest pê bike. Erê, lê tu dizanî pîreyeka çawa ye. Ew dixwaze dik ji berê de amade be. Lê qey ne ew e. Qraliçeya pota Amazonê Flamingo Gloriayê tê. Erê, kêfa însanan çima ji sê û sara tê? Wek kalo. Tew ilim ji kalo. Kalo li ser wê dîn dibe. Ax Gloriayê ez ji te hez dikim. Bibe anne. Tîm tem, binêrin zarokno, îja em dikê hazir bikin wê baş bibe. Ew li benda we ye. Temam Profesor Wehşekovî. Ez ê rêveberiya bandoya ji bo Flamingo Gloriayê hatiye avakirin bikim. Gloria. Biqirin cînetî. Bise, xwezîka min bi Flamingo Gloriayê re bilîsta. Erê ez jî, lê bi serê te dikim ku ekîba wê heye. Qewet be zarokno. Avayê Bax ev a dawî ye. Him, îca pir nû xuya dike. Eferim espikê avê. Hoo, pir xweşik e. Merhaba pîrê, kanê kalo? Ji wê axaftina xwe li malê prova dike. Ew pir bi heyecan e. Ew zarokê bi dikê re eleqeder dibin li ku ne? Awayê têne, hey birako, ew patentê min in. Tamam pîrê, hey ku bi dilê te be em ê deynin wir. Ne wisa tem? Erre! Pêşwazîkirina we ji bo min zewqek e. Tu bi xêr hatî herêma Heriyê. Ez ê qet nikaribim vê ji ber bikim. Îroj herêma Heriyê û ez dikarim vê bibêjim ku ez yekê ji bîr dikim, îja a din ji bîr dikim. Ez dikarim vê bibêjim ku Bi rastî jî em bextewar in. Ax, wê de, wê de! Kiş! Divê ez vê axaftinê bi awayekî rast ji ber bikim. Ez naxwazim Flamîngo xanim bifikire ku ez bêhiş im. Ew! Ev wer nabe! Ez dikarim alîkariya te bikim? Erê, tu dikarî me bî ser dika dinê. Ka dikek din heye? Çi enekek xweş, dikek kêm e. Belkî jî di bin te de be. Bes e ez lê binerim. Temam orkestra, haydê em ê carek din jî lêxînin. Ha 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 ha. Spas pîrê, ji xwe ez jî li vê digeriyam. Temam orkestra, îja wext e divê em sandaliyê xwe deynin ser dikeyê. Roj baş hest bike pîrek. Tew. Textê dikê. Tamam, ne ev be wê zarok pir zor dikê biqedînin. Taliya taliyê min ji xwe re ciyekî bêdeng û aram dît. Bi zewqeke mezin. Zewq. Maşelê kalo hinekî ecele bike. Heya niha divê hatibûya vir. Meraq neke pîrê, wê bîstek din were. Ez meraq dikim bê em ê di wextê xwe de hazir bin an na, ji ber ku dik hîn amade nebûye çî? Temam, li gorî min her tişt temam e. Hawayê. Ev bobeleteke e. Dev teqiya, hê kalê te nehatiye û dik jî dike xirab bibe. Ji ber ku perça kêm e, divê em wî perçî bibînin. Ev bi kêrî we tê. Axirê te ew dîtiye? Bi min zewqek. Giş amade ne tesî? Xwedê bike wisa bibe. Hema hema wextê Flamingo xanim li vir be. Kalo hîn nehatiye. Na, û pîrê jî pir li ber vê dikeve û kes nizane bê li ku ye jî. Çîk, hest bike avî. Kalo carekê bi ber çavê min ket. Te ew dît Zirafa xanim, li ku? Li devê çem dimeşiya, li wî alî. Kalo, a kalo, bize, a. Ev çi ye? Wî xwe daye û perçeyekî ji axaftina kalê min e. No ew li van derana li derekê ye. Xwedê bike ew baş be. Kalo! Ha kalo! Belkî ji wan kalo dîtibe. Merheba ji te re. Flamingo Gloria! Ev rast e. Em diçûn herêma Heriyê. Ez zanim. Lê ez dibêjim qey em ê negihîjin wir. Tekelê me yê zêde tune ye. Lê Flamingo xanim, divê tu biçî wir. Hemû gundî li benda te ne. Bi rastî ez jî nizanim. Em ê bi vê ereba sê tekel çi bikin? Çima Gloria nayê? Çima Gloria nayê? Çima Gloria nayê? Heya niha divê ew hatibûya. Û divê yekî di jî hatibûya. Em mecbûr in ku organîzasyonê taloq bikin û her kesî bişînin malê wan. Divê tu anonsekê bikî. Ax Şekiro, ev pir baş bû. Ez bike avî. Spas dikim. Temam. Her kes siwar be. Em binêrin hela bi kêr tê. Ez bike avî. Kalo? Kalo ma tu bi ku de çûbûyî? Her kes ji bo te hewqas pir qilqilî ku. Pirsgirêk ji vê girîngtir heye hespikê min. Min axaftina xwe wenda kir. Ev zilam kî ye? Ah Gloria, ev zilam. Flamingo Gloria. Pir xweş e, ez baş zanim. Bi rastî jî ev ne bela kesî ye. Ez bawer im ku wê dilê xwe negirin. Pirsgirêk tune ye. Bidomine Profesor. Em şovê dixwazin, em şovê dixwazin. Begno canikno. Tiştekî divê hûn bizanibin heye. Heke heke hûn ê guhdarî bikin ez ê ji we re bibêjim bê mesele çi ye. Of lo. Heya mirinê em ê li vir bin. Tiştê ez dixwazim bibêjim ev e. Haydê em biçin. Were vir Ah, dîdek. xerê! Her banta te derxistiye min kiriye. Ev ji bo min şerefek e Flamingo xanim. Ji min re bibêje Gloria. Hi. Gloria. Her tim min xeyal dikir ku ez rojekê rastî te bêm û niha ez e e tê vê pirtûka min îmze bikî, ne wisa? Ji xwe lê binêrin, ev hespikê avî ye. Ev Flamingo Gloria ye. Zû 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 orkestra li ku ye? Tamam hevalo, hadê em biçin. Zû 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 zû. Alo? Axaftina te? Ka axaftina te li ku ye? Axaftin, axaftina min, axerê bi temamî tew min ji bîr kiriye, îja ez ê çi Li ber bikim? nekeve kalo, min beşek ji axaftina te veşartibû. Û Flamingo xanim, em dixwazin bibêjin ku tu bi xêr hatî herêma heriyê. Spas dikim. Spas ji bo vê axaftina te ya pêşwaziyê xortiko. Bi piranî axaftina vekirinê dirêj in û mirov aciz dikin. Hey ne ji alîkariya hespikê aviyê, ji herêma heriyê bûya ez ê îro ne li vir bûma. Ez ji wî re gelekî spas dikim. Min digot belkî bê muzîkjenan ez ê heya êvarê stranan bibêjim. Lê wexta dengê orkestra we ya xweşik hat min, ez meraq dikim wê stranekê bi min re bibêjin an na. Erê!